تاجکستان 146 زارۆک و ژنên xweyên Daişî vedgerîne Welêt. Duhuşemê birêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê 146 zarok û jinên Tacik radestî şandiyeka dîplomatîk a Tacikistanê kir. Şandiya Tacikistanê bi serokatiya Balyozê Tacikistanê yê Kuweytê Zubeydullah Zabîdov danê sibê gihaşt navenda desteya karûbarên derve ya birêveberiya Xweser li Qamişloyê. Hevserokê desteya karûbarên derve Fener Elgeîd di kongreyeka rojnemavaniyê de got ku ev serê çend mehan e danûstandinên wan li gel Tacikistanê dewam dikin ji bo radestkirina van kesan. Elgeîd eşkere kir ku her du aliyan gefên Tirkiyeyê û metirsiyên van gefan li ser birêveberiya Xweser û Sûriyeyê bi giştî nîqaş kirin. Li gor daxuyaniya desteyê şandiya Tacikistanê 104 zarok û 42 jinên malbatên Daişî li gor belgeyeka fermî ya di navbera birêveberiya Xweser û Tacikistanê de wergirtin. Girêdayî heman mijarê netewên yekbûyî yekşema borî ji Awstralyayê daxwaz kir ku welatiyên xweyên li kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê vegerîne Welêt. Human Rights Watchê hejdê vê mehê piştî mirina bi guman a ciwanekî Awstralyayî bi daxuyaniyekê ji dewletên cîhanê daxwaz kir ku welatiyên xweyên Daişî ji Bakur û Rojhilatê Sûriyayê vegerînin. Rêxistina navdewletî diyar kir ku tevî hemû bangên birêveberiya Xweser gelek dewlet ji ber metirsiyên ewlekariyê welatiyên xweyên li kamp û zindanên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê wernagirin. Hêjayî gotinê ye ku li kampa Holê ya 45 kîlometran li Rojhilatê bajarê Hesekê ye 56,561 kes dimînin. Li beşekî taybet ê kampê jin û zarokên çekdarên Daişê yên biyanî dimînin. Bi nêrîna te çima civaka navdewletî û hevpeymana navdewletî ji bo vegerandina çekdar û endamên malbatên Daişê bi ber pirsyariyên xwe ranabin.